پشتی 5 سالیش خزمتا چاند هنر و کلتورا کردی کومبندا کاوaya çanda Kurdî karê xwe li bajarê Qamişlo dest pê dike û pirtûkxaneyekê jî vedike li kafeya Qel'a li bajarê Qamişlo. Kombenda kawa dê çalakiyên xwe birêve bibe û berhemên xwe jî lê pêşkêş bike. Ev kombend bi dahan semîner li darxistine ku mebest jê danasîn bi çand û civaka Kurdî ye. رابطه کاوا 5 سالی خدمتا چند و هنری کردی کریه کتاب چاپ کرنه و رابطه زیده 200 کتابی به روشنبیریا کردی به هنری کردی به کلوپوری کردی همو چاپ کریه و به صد سمینارا سر ملتی کرد چکریه 40 هولیر بی 40 بیروتی بی. روشنبیرên Rojavayê Kurdistanê amaje bo yekê dikin ku kombenda kawa xwedîke de di xizmeta çand û pêşxistina hişmendiya Kurdî de û didin zanîn jî ku di salên heşteyî de berhemên kombendê xwedîrola sereke bûn dwarê pêşkêşkirina pirsa Kurdî de. Pêvajoya 5 salî ve bandora wê lê hişmendiya Kurdî û bandora wê na lê nifşên Kurdî ê biçûk jî çi ê mezin. Yani milletê me piraniya xwe taybet ciwanan di wê demê demê heştê vir de cavê xwe vekirin lê pirtûkê kombendan kawa û diriya pirtûkê wê re fêrî çand û wesa jî agahdarî bi kêşeya Kurdî kirin. Kombenda kawaya çanda Kurdî li Beyrûtê û di sala 1978 de hat damezrandin. Damezrênerên wê dîtin ku pêwîstî bi karekî wiha heye ku millet û nasnameya Kurdî bi her kesî were nasîn. Karê kombendê jî berdewamî eşkarê komeleya xwîbûn û dibistana Bedirxanî re. Ekrem Salih, Kurdistan 24 Qamişlo.